Mir digotin da ku ez bimrim. Çûkek biçûk hemêzên wî. Yanî ez stranbend im, ez her tim vê mesela hanê dibêjim, ti carê min bi çavê stranbêjek li xwe nenerî. Û ez awazdaner im, bes ez wekû awazdanerek jî li xwe nanerim. Haletekî yanî wek vêna tu dibînî li gelek welatên din, ne mentiqa me şerq de peyda dibe haleta bellad. Min gelek cara vê mesela hanê jî behs kiriye. No tu gotinê xwe dinivîsîne, tu awaz datîne û tu jî dibêje, tu wan stranan tu bi xwe dibêje. Ji tecrûba min ê ev zêdetirê sîh sal. Ez dibînim ew gotinê ku ez dinivîsînim kes wek min nikare bi wana hest bike. Ji ber ku ji ruhê min derdikevin. Yanî ez nanivîsînim tenê ji bo binivîsînim. Ez nabêjim ana ka ez ê qilem bigirim ana ez ê helbestek binivîsînim ya ez ê gotinê. Yanî wergerekî ji Ez bêjim kêş, tiştê ku li hundirê derûnê min çêdibin, wergerekê ji wan halatan in û gelek caran jî dîsa min gotî yanî gelek stranên ku nav û bang in yanî ê ku ez bo hatime naskirin beşekê ji tecrûba jiyana min e. Konsepta min ne asan e. Konsepta min ne tîpîkal kurdî ye. Okey? Ne ji warê muzîkê, ne ji warê dîrokê, ne ji warê nivîsandin û wergerandina hest. Tu bixwazî tu nexwazî kesekî divê astekî întelektuel li cem wî hebe ji bo ku ji min fêm bike. Û mixabin jî li dîrokê her tim yanî ev ev şerîha hanê em gotinek bi erebî bi kar bînin. Ne a herî mezin e di her komelgayekî, ne tenê li cem me Kurdan, bi giştî wilo ye. Bi taybet di vê serdema me yê globalîzmê her û her ev şerîha a întelektuel hebkî bêtir teqellus li cem kêm dibe. Molo xwe hez dikir, ez hez dikim min û ew fanatîkê min kesê zîyatir ê go întelektuel in bi rastî. Ê go gotin ji war girîng e, yanî naverok ji war girîng e. Wekû min di jiyanê de xwedî meşrû in. Dibînin yanî fêm dikin bê ez çi dikim û zewqê jê dibîn û ciwaniya wê dibînin. Ewana guhdarê min in. Lê dengê min sînorkirî ye. Kêşeyê dengê min hene yanî cana dengê min dikeve hesasiyetek min gelek mezin heye di buharê bi taybet yanî mehin hene ez dikarim biştexlim mesela. Ez van meselana nas dikim ji ber wilo jî yanî bêtir min xwe kişandiye ez naçim şeva ez karê xwe stûdyo dikim programekî û wêna vê programê hevez dikim. Ez li xwe nanerim wekû muzîsyenekî yan hunermendekî aktîv ez li xwe dinerim wekû hawiyekî bi rastî. Bes wateyekê ji wêna ciwantir di jiyana min jî tune ye. Tiştekî di jiyana min de wilqasî mana nade jiyana min wek ev nasname min î wekû hunermend û muzîsyen. Ev pert û belavbûna te cografî pert û belavbûnek ruhî di hundirê te tu bixwaze nexwaze durust durust dike û bi dirêjayiya wext de tu di muanatekê derbas dibe ez ê ku derê me. Okey. Û ez bar dikim ne ez tenê wilo min gelek kes wek min hene. Tu tê vê derê beşeke ji ruhê te û jiyana te ya emrekê te li derve derbas kirî tu bêriya wir dike. Beşeke ji bîranîn û yadê te li wir in. Malbata te li wir in. Tu tu diçi wê derê ew halet li feqd bi erebî tu bêriya vir dike beşekî pir girîng e di jiyana te li vê derê. Ji ber wilo qedera me ye. Piraniya me ego yanî di emrekî hebekî ne ne zarok derketine ji welat Ev qedera me ye yanî em li vir nema dibin ê vir 100% û li wir jî em nerehet in. Ev beşekî ji jiyana koçberiyê yê got berê min him. Medvez dûr biçe bir lê. dikim Ji xwe birevim û paş xwe dîsa nenerim Min divê, min divê ez dûr biçim Min divê bîr lê hîç. Sosyal medya beşekî pir girîng e û tiştekî pir baş e. Yanî bêguman tiştê wî nî erênî û neerênî hene. Lê ez dibînim erêniyê wêna Anaka ji bo me wekû hunermendên yanî Kurd baştir e. Ji ber ku bazarekî fire ji me re vekir yanî rê ji me re vekir dimîne însiyatîva te. Tu çiqas baş bî tê wilqas bigihê xelkê. Ew monopola berê ku hebû yanî ez naxwazim têkevim tefasîlê wîna ew hat şikanandin. Anaka mubadera te û ezmûnê te û behrema te biryar dide tê çiqas fire belav bibe. Carna dema kul û xema li min kom dibin Hizrê tarî ruh dek veşin dil dagir dikin. Pirsên yanî pirsek min dêşîne û pirsek gelek tekrar dibe di mejiyê min de. Em bi ku de diçin? Ez naxwazim reşbîn bim lê rewşa heyî min gelekî geşbîn nake anaka di vê deqê de. Ji min re girîng e jî yanî beşê ku ez tê de bêtir xwe dibînim em bêjin huner ji min jî ew ew jî girîng e bi taybet em yanî wekû nasnama me kurdî bêguman tirsek heye. Nasnama netewî li her hemû li hemû dinyayê li jêr metirsiyek e. Wek me got globalîzm gelek sînor ji hev xistin. Ême bi taybet ême ku miletekî ku sînorê me berê jî ne gelek diyar bûn ana jî ne gelek diyar in. Ev metirsiya hanê gelek meztir e. Cem ev ev pirsana li serê min gelekî digerin. Aya em ku de diçin? Zanebûn bela ser e. Bi rastî tu çiqas zanibê tu qas dêşî. Okay. Enteresan bi meseleyên civakî hebû berê ku ez zanistiya siyasî bixwînim. Lê piştî min xwend ez bêtir dêşim. Bêtir berê wêna belkî ez bi rengekî efewî min bîr dikir, ez bêtir geşbîn bûm û bi hêvî bûm. Lê dema min bi kûrahî xwend û ez hebkî li gera dinyayê û mekanîzmên dinyayê fêm dikim, Ez dibêjim xweziya min fêm nekirana çêtir bû. Ji ber ku tu gelek tefasîla nas bike mero dêşînin û tu gelek wara de jî tu tu weqe nas dike û tu zane muadelata bixwîne, tu zane rewşa heyî, mu'teyatê li ber te, ew diyagrama min behsa wê kir, tu dizane dikare bixwîne wê bigihê ku derê. Ev tiştana dikarin jî bi şêweyek ji şêweyan ew bibin yanî Rê ber îlham û afirandina te bisekinî mixabin yani. Yanî ew mesaheta fantazî dikujin. Zanebûn gelek cara mesaheta fantazî dikujin maalesef. Ew xewnê te wek ewren belav ne xuricî û ne barîn baba baba em dûr ketin. Ji kirasê xwe em derketin ew xewnê te wek ewre.